Jixwe çemê Firatê çemekî navdewletî ye. Û her herêmekî para wê na li gor pîvanê zagonê navdewletî heye. Û vê ca ji xwe ne li gor vê hevpeyman yanî qedexeye çênabê dewleta Tirk avê kêm kî. Yanî bê tawanbar dibê pê. Fe çilo çilo bi rengekî leşkerî bi firokê F-16 û ev cûrê firokê leşkerî bombebaran dike ji ber ku me dît. Bombebaran dike tavê jî yanî dihêlê ku hejandin vê vî vê bendavê re çêbibe. Evna sûcê wêna sûcekî gerekî giran e dibê dijî mafê jiyanê, mafê jiyanê ji ber ku tune dike û binesaziya jiyana gelê Rojava wê Sûrî tevahî tune dike. Evna li gor pîvanê zagonê navdewletî evna gelekî qedexe ye. Pêwîst e bi rengekî lezgînî ne dom armancgirtina kesê sivîl evna li gor pîvanê zagonê navdewletî sûc e ne dijî wî kesî ne dijî wiya kesa ne dijî miletekî gelekî divê dijî mirovahê giştî.